تو bi sir û sermayê re dost bûyî. Em bi germiyê jî qayîl nebûn. Tu salek 12 meh û 365 rojan birçî bûyî, lê em ji te misilmantir, wîcdantir, exlaqtir û emeltir bûn. Tu parasvanê çand ziman û hebûna Kurdî bûyî. Me bi erebî îmana xwe qahîm dikir, bi tirkî zarokên xwe dixapandin û em bi xeyala îngilîzî dirazan. Te xwe bi çend metran li bin axê diparast, em ji qata ser axê jî razî nebûn. Ger ez xwedayê keyxweşiyê bama minê ken diyarî te bikira. Ku bigotan tu xwedayekî bi edaletî minê bigota ka yekî bi adalet vedîtiye. Ger ez xwedayê şervaniyê bama minê hemû hêzdiyarî te bikira. Ku bigotan tu neheqî minê bigota dema neheqî li Kurdan dikirin, hûn li ku bûn? Hûn li ku bûn? Ger ez xwedayê berf û baranê bama minê nehiştiba tu berfa min cemî dibûya, ji barana min derbibûya. Ku ev bigazin carek din bixurifiyan, minê bigota ma we yê bêhel û bêmal, yê ku dijminê wî ji her tiştekî re tal tu car dîtiye. Ku ez xwedayê xerîbiyê bama minê hemû bêriyên xwe ji çavê reşbelek ra bikira du ronîkên girîyê. Ku ez xwedayê erd û erşan bama minê xwe bişewitanda. Da ku ya di mejî û dil da bigihîştiba miraza xwe. Ger ez xwedayê elmê bama minê hemû kîmya û kîmyasal digel ger hat şira der li ser rûyê dinyayê bavê de. Piştî çûyîna te, piştî çûyîna te, di navbera erd û erşan da, di navbera şev û rojê de, di navbera ben û derzî de, di navbera jin û mêr de, di navbera gund û bajêran de, di navbera min û Xwedê de şer e. Hinek di vî şerî de bindest, hinek serdest bûn. Ya te dixwast ne ji wan bû. Îcar yan tu carek din rehm bikevî û tê bikoşî, yan jî doza te di demekê nêz de wê bigihîje armanca xwe. Nexwe ez Xwedê efû nakim. Ez Xwedê efû nakim. Ez Xwedê efû nakim.